Êvar baş ji bo hemû temaşevanê me. Ji xwe wekî her heftane jî got îro em bûne mêvanê gundekî. Îro bi xwe em li gundê Te'likê ne. Tam vî gundî jî nas bikin jî ji xwe. Bi me re bin bi gera me de di hundirê vî gundî de jî em xelkê gund bi awayekî nêztir û baştir jî nas bikin. Bi me re bin. Merhaba Yadî. Ehla û sehla ser çava. Min dikare navê te bi xêr nas bikim? Tealê. Ser çavê min. Çavê te ne. Yadê bi xwe em destpêkê dixwazin nas bikin. Emrê te çend salî ye? Teqrîben yanî. Welleh lawê me vaya ez nizanim. Teyib te ji vî gundî yan tu li vî gundî zewicî? Na wele ez ne li vî gundî zewicî me û ez ne li vî gundî me. Ez li Tirkî çêbûme. Tu li wê de çêbûye? Ez li Tirkî çêbûme. Navê gundê te çi bû li wê alî? Ax Ziyaret. Ax Ziyaret. Xwe jî li Bakurê Kurdistanê. Biyadê min dixwest ku em hebkî ser jiyana te nas bikin, ser heyata te nas bikin. Ev bû çend salê te tu li vê derê tî bû? Bi Xwedê. Teqrîben yanî. Xwedê berî berî çîkê em li vir in. Navê wê çi navê ji bîra min çûye. Hisayê çi? Berî Hisayê. Eh em li vê der in. Em hatine te. Teqrîben ev bû 50 sal. Ya dê wê dema te hat vê de dê te çi kar dikir hûn çilo dayîşî? Me ji xwe re kar mar dikir. Ev bû mala beg ketina mala beg. Berê ew gundê Bega bû. Tehelkê gundê Bega bû. Kîjan beg yadê min nas nekiriye yanî xwe ereb bûn kurd bûn? Na na kurd bûn. Çar bira her du du birê hev bûn pismamê hev bûn layê apê hev bûn. Ekrem beg û Muxdad beg birê hev bûn. Bedrî beg û Qedrî beg birê hev bûn. Her çar bira bûn. Ê di gundî bû. Û gund wan ava kiribû di wê çaxê de? Ê ez nizanim gund berê ava bû, wan ava kiribû ez vêya nizanim. Ez ê vêya pê nizanim. Hey berê ji ewil de dibê ma em gundê Begayî, dibê mala Ekrem Beg. Berê li Tirkî bûn ew. Stenbolê bûn, Anqera bûn zaw cihê wan. Fermana wan ji Tirkiyê rabû reviyan hatin vê dera xwe ji xwe re erd kirîn û ketinê. Ya dê ji xwe ev çekê te wilo bala mero dikişînin çekê Kurdî. Tu ji me re karibê jî yanî tu ji zû di van çeka li xwe dikê. Ewil çekê me ev in. Navê qit'ê wê çi ye meselen? Avaya kirasê kin e. Avaya yê dirêj e. Avaya kitan e. Ev jî hibrî ye. Hibriya te şixulê ku de yî? Mûsilî yî tu? Na wele ê vir e, erdê vir e. Ê ê hur in. Yanî tu zû di van çeka li xwe dikî te got ji roj roja xwe dû yanî te xwe Erê erê ji ewil ji ewil dil çekê me ev in. Çekê xwe neguhertine. Ana mero dibînî yanî ew jinên bi emrê xwe mezin weke te yanî deq li wecihê wan heye li ser destê wan heye yanî çi mersela van deqa ye? Tu zanî cahilî wê çaxê xelkê li xwe dikir ma jî li xwe kir. Yanî xweşikbûn bû wê çaxê. Nizam cahilî bû. Cahilî bû wê çaxê xelkê li xwe dikir me jî li xwe kir. Ya dê di heyata te de di jiyana te de kar karê te dikir çi bû? Yanî. Bi Xwedê ma çi kar ba me dikir. Çi kar ba, tem ba, teşî ba, kulek ba, tariş ba, mal bû em Eyal bû em me dikir. Teşiyê çi ya dê teşiyê? Teşî me rîş dirist. Ji bo we çi pê çê dikir? Me dikir tevn. Eywa. Û ji bê lîwê? Bê lîwê jî me ew mal û dew bû, bêrî bû, kar bû, mal bû. Tu çûyî bêriyê ma tu ji xwe tu ji gundekî ku ku ew bêrî hatiye. Erê erê erê. Erê bêrî kulan dew bêrî kulek ma tarix me xwedî dikir. Û anha ya dê tu rojê xwe çilo di vî gundî derbas dike, tu çi dike, tu çi nake? Wele ez anha tu karî nakim. Ez nigê min nemayî, çavê min nemayî ez rûniştim. Ez bûm pîreka mezin ez nema karim kar bikim ez we rûniştîm. Zarok ji xwe kar dikin. Saeta te xweş be. Ez gelekî memnûn im ku îro min te nas kir û min te dît jî gelekî spas. Xwedê ji te razî be. Bînerê me ji xwe niha jî em bûne mêvanê malekê jî bi rastî em li hewşa wan rûniştîn jî yanî geleke tiştên xwe jî tên him bîra mero jî him mero bi vê sohbetê xweş dibe li gel wan kêfxweş dibe. Em destpêkê wan nas bikin, em jiyana wan nas bikin, tevgera wan gelo çi kirine di heyata xwe de û di jiyana xwe de bi awayekî giştî. Destpêkê merheba ji te re yadê. Ehla û sehla ser çavê min yadê. Navê te bi xêr? Navê min Emşay. Ser çavê min yadê. Yadê ew bi xwe tu ji gundê Tehlikê yî yan tu li vî gundî zewicî? Na li vî gundî zewicî me. Belê. Yanî em dixwazin wê jî wê pirsê jî bikin ew hevjînê te yan zilamê te ê hatî cem wî jî merivê te yî yan na? Na xerîb e. Xerîb e. Tu bi xwe ji kîjan gundî yî? Ez ji Bebe Mehmûdê me. Gelkî bi xêr ser çawa. Apo tu çawa yî? Sax bin spasiya we dikim. Navê te bi xêr gelekî spas. Bi xêr hatiniya we dikin. Navê min Eşref. Eşref Îbrahîm Heso ji gundê Talikê ne. Ser çavê min apo. Sax bin. Em tu yanî ez li vî gundî çêbûme. Nayê bîra min gotin. Bavê min wan digotin em berê te ji bakur daketine. Bakur daketine çûbûn Heremreş, Heremreş hatin vê dirê. Apekî min li Gurkundê mayî ew jî hatî vê dirê xanî ji xwe re ava kir. Apo min dixwest ku ez wê pirsê jî bikim. Te ji min re got em ji bakurê Kurdistanê jî daketine. Dema ku elkê te yan bavê te daketin gundê Tealikê bi xwe. Gund avakirî bû yan wan ava kir? Gund berê ava kirîbû. Gund kirîbekî me hebû jê digot Hesenê Hemo ji gund ew jî. Na hîn jî zarî wî li wan ew wî rehmet kirî. Min got berê gund gundê Fedana bû pêr Êzîdiya kirî di pêr îja mala Cemîl Paşa ji bakur daketin ew jî li vê derê erd ji wan kirî. Îja bavê me û xalê me û gundiyê me vana hin cem wan şixulîn him jî werê hatin gund çî bûn ew wan fermana wan rabû ew çûn erd dewletê ji wan stend îstîla kir û erd îja dan gundê Erebê Mexmûrî anîn xistênê. Yanî ana em li vê zerê her kes bê erd e yanî tenê em avê vedixwin. Kesekî erdî wî hebe li gund tune şûna xaniyayê hew. Apo min dixwest ku ez wê pirsê jî bikim. Yanî teqrîben dîroka vî gundî, tarîxa vî gundî vedigere berî çend sal e? Ê dîroka gund kevn e yanî kevn e. Ez dibêm wî kirî bê mejmer gotî îca ka berî wan ereba kî tê de bûn em nizanin yanî. Ema gund ji erê çawa çawa ma ji avabûna gunda kembûna gunda ji girê wan xuya ne. Mesela gir jî li gund heye gir jî baş mezin e yanî nek biçûk e. Ew yanî. Yadê me dixwest ku em wê pirsê jî bikin destpêka yek der gundekî meselen weke te tu ji Baba Mehmûdê hatî gundê Telikê. Yanî mirov xerîbtiyê jî dikişîne carê. Belê. Di wê demê tu çawa bû? Tu çilo eqlimî bi xelkê gund re? Ez ez zarok bûm. Emrê min 14 sal bû ez zewicî. Û bi Xwedê ez hatim navî gundî ez bûka 15 roj em ji weheb kin ji xwe bikenin. Ez ser meşrûa bûm. Me kar dikir, zilamê wan ji xwe felehtî digirtin. Em çûn çolê. Em li çolê bûn meşrûa bûn, em li Cûxa bûn, em li Sebahiyê bûn, em li Ebû Rasên bûn, em li Girê Mîr bûn, em li Hermer bûn. Yanî tu kîjan van gundê viya li kîjanî bixwaze em lê bûn wele. Erê herema Zirganê giş em lê geriyane. Û bi Xwedê me îdara xwe dikir û elhamdulillah şikir yanî. Îca tu bê nebê ji wextê ewliya me re tê hebkî zehmetî li ser me re heye. Erê wele. Û elhamdulillah şikir. Di wê dema. Tu hat vî gundî jî wek te ji min re got yanî ew çandinî bû, mero li ser erda bû, felahtî bû. Dibe ku carê mero diçû bêriyê jî. Yanî tu çilo ket cewdê dan û stendina te bi xelkê gund re baş bû, çilo baş bû yanî? Welleh dan û stendina a ji xwe halê telkê bi xwe yanî merekî derbas kîjan malê dibî mere dê qey mala mere yê. Yanî tu xîlaf di orta gund de tune dî. Ya meriv û tu nizanî ana tu her malekê dê bê qey vana giş eyla malekê ne. Yanî kes tişkî ji xwe ji hevdû ve nagire. Yanî tedaxula hundir jî jî di û a ji derve jî di û a alîkariye jî. Yanî gund gelkî bi hevdû ve alîkarî jî. Gelkî baş e. Û Xwedê ser mesela bêriyê jî û bi Xwedê me kar kirî ne me nekirî. Bi Xwedê me çika kirî, me rikaş kirî, me tefrîd kirî, me hewaş kirî. Em diçûn qirşika, em diçûn pembiya. Me em gelkî teebîn jî. Gelkî teebîn e. Kur min ji apê xwe fêm kir yanî xelkê vî gundî pirraniya wan erdê wan tune yî ku tê di zîraetiyê bikin. Ana weke win meîşa we di vî gundî di ser çi yî? Wek em dibînin pez jî li dû me yê û gelo hûn pez xwedî dikin ji xêrî pez bexçeyên we heye çi heye? Bi Xwedê bexçeyê min di hewşê de ye. Eva em bexçe di hewşê ji xwe çê kirî û bi Xwedê xetek erdê keskî jî tune yî û elhemdulillah şikir jî em yanî em îdara xwe dikin. Em îdara xwe dikin. Her yekê karê xwe bi destê xwe dike ha. Tu karê xwe bi destê xwe bikî tê nan bixwe, tu karê xwe bi destê xwe nekî tê ji te ji ku ji ku were. Û xetek ana erdê me bi xwe ev gund gijî bi şiklekî am ehlê talikê xetek erdê wan tune ye. Erdê wan tune ye. Yanî ev bexçeyê te te çi kirî bi xwe? Hûn her sal çêdikin yan na? Ji bo we tenê ji bo malê yan hûn jê difiroşin? Malê. Ji bo malê em îdara xwe pê dikin. Çêtir em her ji xwe sûka bikirin, bexçe me devê derî de yî. Em ji xwe xiyara dixwin, em bacana dixwin, miloxî, dolmeyî, cebeşin, petêx bûn, ecûr bûn yanî tu bê çi me çêdikin, qitî bûn. Erê wella. Ji xwe ji kitîfa azadî di hundirê mala de jê çêtir tune yî. Apo em ê li te vegerin jî ji xwe. Di vî gundî de teqrîben çend mal hene yanî ê meskûn? Wellah gund baş meskûn heye yanî dor 50 60 malî 70 malî belkî wê hebe bi her du gunda te dî te dî ew dibêjin talikê îcar dibê talika viyalî û ew yalî. Yanî 50 60 mal heye. Kes yanî zêde kesek ji gund derneketiye. Ji ber em ê bê erd Zêde kesek derneket ji derve. Ema xwediyê milk û kesê ku zengîn ew bêtir ê ku derketin ji derve. Yanî di şoreşa de tim kesê feqîr ew ê parastina erda û welata dike. Ema kesê zengîn ew ya xwe du alî piştî Xelas dibe, erdxêz vêz dibe, her kes îca hêdî hêdî vedigere ser mal û milkê xwe. Apo yanî erdê vî gundî em dixwazin nas bikin çargoşeya wê çend hezar dolim di vî erdî de heye bi xwe û çima xelkê vî gundî bê erd in gelo di ehsayê de ji xelkê gund hat stendin erd çi merseleya wê? Erê re erd wê çaxê me got bega kirîbû destê bega de bû. Ê dewletê hat ew erd ji bega stend. Bega jî berê di tescîlê de kesek digotin hevana nuh ji bakur hatine, ne xelkê gund in, nuh hatine. Ji bo vî ewî na erd li ser navê keskî jî tune bû. Ê dewletê ji hat stin li keskî nepirsî. Ev erebê hêla reqa mereqa anîn giş xistên û erd li wan bela kir. Apo weke pirsekî din jî min got min ê kiribaya ji xwe. Li vê de weke tê hemû welatiyekê kesayeteke ji xelkê gundê Te'lkê. Tê li vê de çi karî dike di hundirê gund de? Xwedê vay ez heywana xwedî dikim. Yanî me got yanî kesê me yê gund gişt ser keda piyayê. Yanî înşeta me giş ser keda piyayê. Kesî erdî û tuneyî. Her kes feqîr in. Em gelek min heft heşt eşîr di gund de ne. Wek niha xwişka min jî got yanî em giş wek bira. Pir jiyana gundê Talikê pir jiyanek xweş yanî. Rastî jî ne wek a jiyanek wî taybet heye ne wek a her gundî. Erd tunik xîlaf ser çê bibe. Mesela zarokê me jî bi hezkirin, bi kêfxweşî bi hev dor derbas dikin. Baş e yanî jiyana me li vê derê bawer bike em zû zû destê me ji jiyana gundê Talikê nabe yanî. Te ji min behsa nêzîka heft eşîreyan kirin got hundirê vê gundê. Tu ji min dikare wan bi nav bike? Bi Xwedê em bi xwe masekî ne. Mala xalê me Omerî ne. Erbanya hene. Azîza hene. Têrkiya li gundê wî ya hene. Yanî gabara malek di mal hene û ev in yanî. Jixwe ev rengarengantiya di vî gundî de jî wê xweşiktir dike û wê xweş jî dike jî. Helbet, helbet, helbet. Yani niha ne me got jî çi tişt be gava ge bexçe be wek rengareng be bêtir xweşikbûnê û bêtir xweşiyê dide. Yani hena baxçeyekî tu biçîn tim bacanê sor tenê tu tirşika wê tu çêke xweşbûna wê tune. Yani gavak tu bamya neçîn û bacanê reş û îsot û nizanim çi tev li hev neke ew tirşik xweş nabe yani. Êca jiyan jî were. Ê Xwedê jiyana xwe em wiha derbas dikin. Apo herî dawî jî tiştê ez dixwazim bêjim hêvîdar im ku hertimî hezkirin navbera we de hebe û jiyaneke xweş bi hev dor derbas bikin xelkê vî gundî jî. Rastî cihê kêfxweşiyê ku mero xelkê gund dibîne hezkirin nav wan de heye. Hîn ew adat û wilfên berê heye ku bi ser hevdû dirûn û tên serdana hevdû dikin. Ez gelekî spasiya we dikim ku îro me nas kir, ez li gel we rûniştim, gelekî spas ji bo te. Spasiya we jî dikin, em jî bi xêr hatina we dikin, em hêvîdar in radya we radyek serkeftî be û tim û dayîm hûn li hal û demê milet bipirsin û ziyaretê we jî pir bibin û wek min got jî frankansa xwe hinkî belkî hûn dirêj bikin ji bo em tim û tim li we gudar bikin, hûn jî dengê gel in, dengê milet in. û gelekî spasiya we dikin. Ser çava re. Spas xweş ji bo te. Hêvîdar im ku em jî li gorî ew berpirsyartiya ku miletê me spartî me di ji aliyê erkê me yê ku em rojane pê radibin. Gelekî spas ji bo te Yadê, saeta te xweş be. Te jî xweştir Yadê û serê me ji ber we bilind ê. Em jî dixwazin kêf û xweşî bê û tim û tim dagerin mala û dagerin gunda. Em jî yanî wek wê bernama we em gudarî bikin û gelekî kêfa me jî tê û serkeftî bî ji we re jî. Sax be Rebî, memnûn im ji bo we. Temaşevanê me ji xwe niha jî em li gel mêrekî rûniştîne, ew jî bi xwe ji xelkê gundê Te'likê kam bi hev re wî nas bikin. Merhaba. Ya ehlen û sehlen. Navê te bi xêr? Navê min Lazgîn. Lazgîn. Lazgîn bavê Rêzan. Ser çavê me Xalê Lazgîn. Xalê Lazgîn em dibînin ku tu îro li vî gundî tu bi xwe ji gundî yan tu mêvanê gund? Ez ji gund im, ez li gund çêbûm. Temenê te çend salî emrê te? Temenê min 67. 67 yani mewalidê 67 de me ez dor teqrîben 55 sal. Emr giş be. Xalê Lazgîn ji xwe te ji me re diyar kir ku tu li gundî çêbûyî. Di van pêncî û çend salê ku tu li vî gundî ma tu çi karî dikê? Gelo erdê te heye tu neye? Xwedîkirina pezê tu tîcaretê dike? Meîşeta te ser çi ye? Berî gişî yê alan û salan bû û bi radiya we, bi radiya Dirbêsiyê em pê tişerif dibin rastî radiyekê em me temenî dike rojekê ji roja em jî tiştekî warê bibînin û va me dît jî. Bi rastî karê me em bêtir karê me çandinî ye zîraetê. Ê dê jî hundirê çandiniyê zîraetê jî karê pê girêdayî mesela hinek ticaret heye, derase heye, terektor heye, meşarî yanî zî karê zîraetê bêtir karê zîraetê ye. Em ser zîraetê ne. Çiqas te ji me re behs kir te got karê zîraetê em di vî gundî dikin. Em dixwazin nas bikin çend dolim erdê te heye tu bi xwe û tu ji me re bêjî çend dolim erd di gundê Telikê de heye. Me seheta gundê Talikê bi rastî jî dor teqrîben 24 hezar 25 hezar dolim erdê goteyî malûmatê me ji kevn dijî me ser Talikê me rakirî. Bes ya vê dawî belkî hinek zêde bûyî ji ber gê gelek bor ma bor hatin rakirin, qilaç hatin rakirin hinekî belkî zêde bû jî 24 24 hezar 25 hezar dolim erdê Talikê heye. Erdê Talikê Ne destê halê tarkê de ye. Ne destê halê tarkê de jî mentiqe jî her kes zane me avana erd ê bega bû destê mala Cemîl Paşa de bû. Piştî yani hinekî ew dewlet dewlet wê çax eyamê behs de bû mulheze ser wan dîtin erdê wan ji wan stendin. Gund ji wan stendin, îca gelek gund jî destê wan de bû. Ji wan stendin bera wan de ew jî hecirîn bi çola ketin. Yani hinek ji wan belkî li Amerîka, hinek ji wan li Ewropa ne, hinek ji wan li Misirê ne, hinek ji wan li Şamê bûn, hinek bi çolê ketin. Erdê wan ji wan stend. Ev ê hanê fetrakê, fetra dor teqrîben heft heyt sala, deh sala destê mezraa dewlê dima. Jê digot mezra, mezraa a dewletê. Dewletê istismar kir. Piştî salê 72 de, 72 de mexmûrî anîn, ev xemr anîn. Ev meseheta erdê talikê 24 hezar, 25 hezar dolim erd dan mexmûrîna. Dan mexmûrîna. Hema gund anha belkî tenê hewşê wan e û li ser avê vedixwin. Wekî din karê wan giş ji derve ye. Karê wan ji derve derê ji derve dişixulin tên talikê bes talik wekî merceiya wan yani sekna wan ji xwe tên lê sekinin. Ev zêdî pê anaka belkî xetek nana xetek erdê halê talikê di gundê tune hinek întîfa hinek întîfa bûne ji dervî ji dervî gund ew jî mesahetê rastî jî pir hindik e. Pir hindik yanî tiştekî naşekilîne. Tiştekî naşekilîne. Apo wekî pirseke din jî bala min kişand yanî di wê demê de jî çima hikûmeta Sûriyeyê ev siyaset dikir derbarê xelkê vî gundî de jî? Gelo çima Kurd bûn yan tiştekî wekî dîtir jî hebû? Wê çaxê jî wekî niha bû yanî ana siyaseta wê çaxê jî wek a niha yanî ana bîne bi çawa dijminê Kurda li ser Kurda dibin yek û yanî heta anha em dibînin jî yanî nefsa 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 wê nefsa wî dîma jî nefsa wê wî kerî bû yanî îro dixwazin yanî ew Kurda ser xwe dibînin xeter yanî wekî Destê ji derve jî wek mesela Tirka jî wekî Iraq jî wek Îran jî wekî nîzamê behsê vê di Sûrî jî yanî tev dê li ser Kurda dibin yek naxwazin Kurd bigihêjin bigihêjin merhelakê gê yanî ji xwe xeter dibînin li ser xwe xeter dibînin. Xelo yanî wekî topraxa gund, derdorên gund, meselen tu ji min re bêjî ji bakurê wê kîjan gund dikeve, ji başûrê wê kîjan gund e, rojhilat, rojava. Talik wekî bakurê wê dikeve Bîkinês Melek Delîkê ye. Bîkinês Melek Delîke vana yanî wek gund. Wek gund piştî wan sînorê sînorê bakur e. Sînorê bakur em nas dikin sînorê bakur jî gelkê asê kirine bi bi dîwara û bi têla û bi mayîna asê asê kirine. Ev e bakurî wê ye. Ê rojhilatî wê Kurkun Tirbe Kurkun Tirbe heye. Ev e rojhilatî wê ye. Ê qobley qobley wê Şefqet heye. Şefqet ew şefqet heye. Şefqet Tewrat yani hepkî dikeve rojava quble yani başûr. Rojavayê wê aliyê dikeve ana aliyê aliyê ev in yani gundê Talikê jî di orta wan de gundê Talikê ye. Gelekî spas ji bo te xalo ku îro te mêvantiya me erê kir. Gelekî spas ji bo axaftinên te ku te ji me re kir. Bi rastî bi kêfxweş bûm ku îro em li gel te rûniştin kêleka te. Ser çava em bo te şeref dibin. Merhaba yadê. Alo sale. Dikar navê te nas bikim xêr? Sultanê. Serçavê min. Yadê de destpêkê tu çend salî? Çend salî? Ancak 50 50 tiştek şêst awir. Amir giş be. Êdî bi xwe ew tu ji vî gundî yan tu li vî gundî zewicî? Na, Rşediyê bû. Bû çend salê te tu li vî gundî zewicî teqrîben? 40 sal 50 sal bûye zû de. Ha 50 bûye. Ji xwe yanî em dibînin ku tu li vî gundî ev 40 50 salê ku te li vî gundî derbas kir. Te çilo derbas kir? Me çi kar dikir? Me karê çolê kir. Em çûn pembiya çolê. Me karê zehmetî dî. Erê wan. Dana weke te yanî weke malbata te em bêjin jî hûn heyata xwe çilo dimeşînin di vî gundî de hûn erdê we heye hûn çandiniyê dikin xwedîkirina pez û kulekayî hûn ser çi tune na wala me ji xwe re felatiyê girtiyê erdê xelkê yê bi îcar kirî em ji xwe re çê dikin erdê bi milkê me tune. Na wele. Lê mala we di gund de yî di vê dê de yî. Mala me di gund de yî. Me dixwest got yanî tu ji me re hebkî behsa vî gundî jî bike. Destpêka te hat vî gundî berî 50 salî çawa bû ana çawa yê dan û sendina tê. Feqîr û alem ji xwe re kar dişixulîn karê çolê dikirin gund rebena werê tune ti îşet bû. Erê wele. Yanî ana çêtir e. Ana hebkî hebkî milet yanî hinkî Hinkî çêtir e we berê bi carekê tune bû. Ha. Berê wek yanî me dibihîst jî dayik û bavê me jî dibêjin no zehmetiya heyatê hebû, zehmetiyê jiyanê hebûn di wê çaxê de. Xweşbûna ana di nerîna te de çi yanî? Yanî bi Xwedê niza milet jî ka car din di tirsê de ne di Remana kesek ser hev tune yê. Ana zarokê min kişt ne li ma ne li mal e. Di zarokê min li çolan. Erê wan fe me ne nema hevdû dibînin wek berê. Ya tê di hundirê vî gundî dijî dan û sendina gundiya bi hevdû re çawa yê û ser. Gundê me hîna ma hin wek berê ne. Yanî gundiyê me werê ji hev hez dikin yanî werê baş in. Hinek henin ji hev hez nakin. Gundiyê me hîna werê ne. Erê wele. Ê di munasebata de çûn û hatin. Belê wele em derin cem hev e. Gelekî spas ji bo te yadê saeta te xweş be. Sax be yabo. Temaşevanê me ji xwe li vê de jî em digihên dawiya gera xwe li nava gundê Telikê. Wekî hinek zanyarî jî got em bi guhdarê xwe jî re parve kin û şopînerên xwe bêguman. Gundê Telikê ew gundekî kevnar e ku ji berî zêdetirî sedsalî hatiye avakirin. Tê de gelek eşîreyên di hundirê xwe de dihewîne weke eşîreyên Azîza, Gabara, Omerya, Muhacir û Erbanî û her wekî dîtir jî di hundirê vî gundî de dimînin. Bi xwe malên gund jî derdora 30 malî zêdetir jî bi gundê Telikê de. Navê vî gundî jî wek ku me ji devê xelkê gund bihîst di çîrokê nav hene. Çîroka yekemîn digotin berê dehlek li hundirê vî gundî hebû navê Telikê ji wî dehlê hatî ew dehla ku li hundirê vî gundî bû. Hinkî dîtir jî dibêjin navê gund gundê Telikê ji ava wê tehl hatî ji ber ku berê ava wê tehl bû hîn jî wek ku me bihîst ava wê giran e lê ne ewqasî tehl e lê dibêjin belkî navê vî gundî ji wê ava Te'l hatî. Wekî dîtir jî zanyarî gundê Te'likê ji xwe ew gundekê li başûrê rojavayê navenda navçeya Dirbêsiyê dikeve derdora 18 kîlometra. Bi rastî em gelekî kêfxweş bûn li civatên vî gundî, li rûniştinên wan, li axaftinê wan yê pir xweş. Ji hezkirina wan ji bo him radya me, hezkirina wan him Di nava wan de bi xwe bi xwe ji hevdu hez dikin. Ev cihê kêfxweşiyê û şanaziyê ye li cem me. Bêguman em hêvîdar in ji ku we jî kêliyên xweş li gel weşana me derbas kir ku li gel xeleka me vê hefteyê jî derbas kir. Li bendî me bin hefteya bê bi gundekî nû bi xelekeke nû ta wê kêliyê hûn her şad û bextewar bin. Bi xatirê we.